Radyo Bûyer FM. Belê guhdarên hêja, bînerên ezîz, şopînerên Radya Bûyer FM, hûn bi xêr hatine bo re me carek din Qadir Egîd di xelekek nû de ji xelekên bernameya Wêjename ji bajarê Qamişlo li ser Radya Bûyer FM 103.5 êvar baş. Belê ji xwe bernameya me bernameyeke wêjeyî heftane ye derbarê çîrok, helbest, nivîs û hemû berhemên wêjeyî têkildar e. Her hefteyê helbestvanekî, nivîskarekî yan jî çîroknivîsek di mêvanê me li vê derê li stûdyo. Em pê re li ser berhem û jiyanê wî guftûgo dikin. Sohbetek xweş pê re diqedînin. Her wiha wê sohbeta han ber jî temaşevanan re guhdaran re par bikin. Belê guhdarên hêja hûn dikarin her roja şemiyê demjimêr 6 dema Qamişlo li me guhdar bikin. Her wiha hûn dikarin me temaşe jî bikin li ser rûpela me yê Facebookê Bûyer Press Slash Arabî hûn dikarin ji me re binivîsînin û telefona jî bikin li ser nimreya WhatsApp 0938 li 180 814 herwiha nimra erdê jî 429 101 Bûyer Press Slash Arabî WhatsApp 0938 li 180 814 Nimreya erdê 429 101. Melê guhdarên hêja, mêvanê me îro li stûdyoyê, nivîskar, helbestvan, raghêner û her wiha parêzer Gulal Kasanî tu bi xêr hatî Radya Bûyerê. Serçava, ez gelekî spasiya te dikim mamoste Qadir. Ez mamoste Ez gelekî spasiya karmend Radya Bûyer FM dikim herwiha hemû dezgeha Bûyer hemû karmendê xwe ku ew derfet da min da ku ez karibim tê de hestê xwe û nerînê xwe tê de biweşînim. Pêşî em bêjin çi hestê te yê her hefteyê xelekekê ser helbestê pêşkêş dike. Her hefteyê mêvanên te heyî, îro tu mêvan e li radyo bûyer. Çi hest e? Bi rastî jî hestekî her xweş e jî û her wilo wek nizanim dilxemînkînîkî ji belkî pêr hebê. Ji ber ku li vê stûdyê bi xwe jî her heftana xelek bernameyeke me hebû. Me ser helbest û stranên pêşkêş dikir. Bi rastî jî Ev tiştî tiştekî normal e. Helbet, Mirov helbet, tê de helbet. geh bêjer e û geh mêvan e û geh weke bêjî mêvandar e û tê de Dîsakê bûyer mal û cê her kesî, her nivîskar, her helbestvan, her kesê dixwaz li vê dikê amade bibe, em li hêviya wan in. Belê. Belê birêz Gulal Kesanî pêşî min pirsek û mezin ji te bikin. Gulal Kasanî ji kir nivîsîn gelo ji hezkiriya xwe re, ji xerîbiyê re, ji dûriyê re, ji cengê re yan jî hezkerî ku heye ew jî welatê ew jê re nivîsîn. Nemaze got yekem dîwan bi navê Azadî te de. Rastî. Rastî mamoste Qadir ji xwe helbest tiştekî weke dibêjî jêdera wê mektera wê hesta. Dema mirovê helbestvan hestedar bê belê wê pêşnîkirê welatê xwe bê, pêşnîkerê netewa xwe bê, êş û derdê gelê xwe be. Her wiha jî wê li ser hestê xwe jî binivîsênê weke hezkirî wîna ji hezkirina wî ji jiyanê re, belkî ji mirovan re. Ji gulan re, ji xwezayê re, ji xweristê re. Lê belkî bêhtirîn ew weke dibêjî neteweyet ew weke dibêjî hestê netewî bêhtirîn ew bû berz bû. Di hestê min de belkî bêhtir jî bala min dikişand û bêhtir jî belkî min ser nivîsand belkî ew bû sedema sereke jî ku ez kişandim helbestê jî. Belê. Azadî. Bi dergehê sor, bi hişta siwara, bergeha bêwara, çareya bêmara, erê, di dil de şiyar e, komirek e, pireng e, ar e û heta dawî. Çima Gulal Kasanî yekem dîwan bi navê Azadî navnîşan kir? Dem rê ew ku ev navê Azadî bi xwe navkê em bêjin mustehlek em erebî dibêjin gelekî hatî bikaranîn dem ne ew dema helbesta nû a berê û azadî û çima ev helbest çima ev nav taybet te lê kiriye? Bi rastî destpêka wexta ku min dinivîsand û min berhemê xwe lev dan hev min digot ez ê navê kim xewnek seqemî. Xewnek seqemî. Xewnek seqemî ew xewna min bû û belkî ez dibêjim xewna tevayê gelê Kurd jî bû bi azadiyê û bi serfiraziyê û ku siberojek ji wan were karibin xwe ji vîn bin vî nîrê sitemê derbixînin. Lê dema ew tevger û bizava ku li Sûriyê çêbû wek jêr hate gotin şoreşa Sûrî belkî bêtir xwepêşandan çêbûn û bêtir gotina azadiyê hate bikaranîn û bêtir di Di asîmanê civaka Sûrî de bêhtir hat çirisandin. Min ji xwe re got ji ber ku helbestekê min ser azadiyê heye ez ê navê kim azadî. Ma azadî. Berê ji ber ku azadî her dimînê ew xewna ma. Her dimînê xewn. Xewn ji ku mirov Mafê xwe biparêzê ji sitem karan, mafê xwe yê civakî, mirovê hejar ji bin destên kedxweran. Her wiha belkî azadî jî heta ku jiyanê re jî bê. Jiyana ew xweza, xweza bi xwe jî ji aliyê însan ve tê binpêkirin. Belkî ew bi xwe jî azadî bi xwe ji wê re jî tê tiştekî gerek e. Dibe. Ew xwe bi xwe herdem rengîn in, xweş in, hênik in, aram in. Çima tenê kiriba xewna seqemî? Ew seqema hanê. Bi rastî di rêjeya dîroka kurdî de gelekî sitem û zordarî ser kurda çêbûwa, qirkirin çêbûwa, koçberî çêbûwa, wêrankirin miletê kurd gelekî li ber koçberiyê bi pêlan ji welatê xwe derketiye. Ew bingeha Kurdistan ya wî xwezayî, xweristî, ew bingeha wî civakî ti di ji aliyên zorkera ve hatibû hatibû binpêkirin, hatibû hirfandin û her wiha Kurd di dîrokê de di qonaxên ku derbas bûyî de Kurdan li ber xwe da. Her hîmek ji hîmên çiyayên Kurdistanê belkî her kaniyek ji kaniyên deştên Kurdistanê dibe şahid li ser berxwedêriya Wan cangoriyên ên bê bilîmet ên ku wan ew bûn çêkiroxê abeya azadiyê. Wan her li ber xwe de lê her tim jî mixabin li rastî binpêkirinê, li rastî pîlanan dihatin. Ew berxwedarî Di cihê xwe de disekinî, dirawesta. Dibû mîna wek xewnekê ji me re, ji wan berxwedêra re. Belkî demekê ji deman bizava kurdî demekê de ma rawesta, rawesta û westa jî. Ma ew xewn seqemî li benda bizaveke xurt bû ku xwe biveşînê. Belkî di wê demê de min nivîsandibê, ji ber ewna belkî di not û çara de bû min nivîsand, hinganê tevgera kurdî Bi rastî jî şikestî bû, lawaz bû. Belkî li seranserê Kurdistanê jî xewn her divejiya û her careke din tavên giran çi re dihatin û ew xewna diştin ku di cîgehê xwe de di wan jêrzemînên çiyan de rast e. Lê eger em di warê dîwanê dimînin. Dîwana Azadî. Em hinkî ser wax wilo bi kurtayî çend helbestên mijarê wan çi ne, çend rûpel in. Gelo xeyrî helbestên netewî ji ber navê Azadî helbestên evînî tê de hin tê tune ne ya herî balkêş cem te kîjan yanî wilo hin kurtayî ji me re biaxive ser. Belê bi rastî Dîwana Azadî dîwanek belkî dor sed rûpelî ye. Mijaran bêhtirîn Helbestên rengereng in. Helbestên çirûsk tê de hene, helbestên siryalî tê de hene, helbestên xuya û yekser tê de hene. Mijarê wana kê bêhtirîn netewî ne, belkî hin ser hizkirinê ne. Bêhtir belkî mijara wana kê navaroka wana kê bi xwenê ve girêdayî ne. Belkî semboliyet bûye, belkî bûye rêbaza vê dîwanê bi xwe jî. Bêhtir semboliyet tê de bikar aniye. Û di berhema min dîtir jî li ber bi amadekariyê bi rastî jî ew jî tê de hezkirin heye, hezkirina welat tê de heye. Helbestên berxwedêrî tê de hene, helbestên weke dibêjî belkî girêdayî bin civakê ve, belkî min ser kesayet ne nivîsandiye. Ehmeran Hemdî min ser wî nivîsandiye, belkî ew yekem kes e Di helbesta xwe de min ser wî nivîsiye. Ji ew ne min ser weke dibêjî ev kesayet tenê min ser wî nivîsandiye wilo vî awayî ne. Belê em herin rapora ku hevalê me ji me re amade kirine li kontrolê em hinek name bixwînin. Em re Menteş bawer im ji Hesê Çayê, belke Esanî hesteke tenik û ramaneke kûr. Fêsel Ebdullah Fêsel Ebdullah êvar baş. Ceger Elî Şebbaş, Diya Arzîf Hesen Êvar baş, Cîhan Xelîl bi xêr hatine Mamoste Gulal Kesanî, xêr hatine Mamoste Gulal Kesanî dikim. Omer Hesen Êvar baş, Mesa El Werd Êvar baş, Mîthaq El Kerîm Temenna lekum kul tewfîq ezîzî Mesa El Mihebbe min El Iraq ji wan hevala me ji Iraqê bi me re ji me re dinivîsîne ser çava. Emran Menteş navê helbesteke Gulal Kesanî. Ebû Ferhad êvar baş, Mûsa Xelîl êvar baş û xweş ji we re. Êvar baş û hemûyan re spas gelkî bi xêr. Belê temaşevanên hêja guhdarên delal eger ê bixwaze têkiliyê me re bike dikare ser rûpela Facebook Bûyer Press slash Arabî her wiha nemra WhatsApp 0938 280 814 her wiha nemra erdeyî 429 101 niha em li rapora xwe Temaşe bikin belê û guhdar jî bikin. Helbestvan Gulal Kasanî di sala 1968 an de li gundê Sogiyayê girêdayî bajarokê Tirbespiyê ji dayik bûye. Çend salên pêşîn ji xwendina xwe li gund diqedîne, paşê xwendina xwe li Tirbespiyê didomîne. Min divêt her bimînim xort xweda temen bihurî ber pêla fo. Li bajarê Qamişlo dijî. Weznê karim bêjim gulê rojek ji te dûr rojek ji te dûr. Belê guhdarên hêja wek me li raporê temaşe kir û guhdar jî kir. Gelek xalên giring di jiyana helbestvanê me de Gulal Kasanî de hene. Em vedigerin carek din stûdyoyê birêz Gulal Kasanî. Belê. Belê. Li gor me dîwana te şopand û mehkûm şîrove kir. Dinarên aliyê netewî bêtir ji aliyê evînî ro xwe berdaye. Belê. Rast e. Erê rast e ji ber ku belkî bi rastî jî destpêka destpêka ku ez min xwe fêrî zimanê kurdî kir bi rastî jî girêdayî bû bi aliyê netewî ve. Belkî ew perwerdehiya min em bêjin ew dibistana min bêtir netewiyet bû. Dema ku ez fêrî zimanê kurdî bûm belkî bûyer ji te re got. Ser belavoka û Ser belavoka kovarê kurdî. Ew kovarê ku li Tinişta min bûn di wê bûyerê de. Dema li erdê bû bûye teşkistin. Erê bi rastî jî ew bû bû sedema herî sereke ku ez fêr bûm belkî carna jê tiştên bûyerin hene tên weke dibêjê di berjewendiyê mirov de ne. Belkî ne ji wê bûyerê bana belkî ez fêrî zimanê kurdî nebûbana. Bi rastî jî dema ku em veguhestin bajarê Tirbespiyê jî em tevlî tevgera xwendevana bûn. Li wir jî em hatin girêdan bi tevgera siyasî ve. Ji xwe di destpêka xortaniya me de hîn nênûkên me belkî nerm bûn, me tevlî em tevlî tevgerê jî bûn. Ji ber wilo jî netewiyetê bêhtir rihê xwe berda hestê me hate nas kir. Dema ku mirov jî reşte nivîsê ji xwe ew pênivîs jî xamawî ji mêjiyê mirov ji hestê mirov tê. Te ji me tiştekî ji azadî bixwîne? Yan azadî bi xwe te ji me re bixwîne? Ez dixwazim bi rastî jî azadî ji ber helbestek pir. Lê baş be. Fermo. Azadî, vînek ji kevçika dil e, aryanek jê dibişire, dibirise. Avdaya hêza canê pakrawan, perdek rengîn alandî ser mil. Xelat kir bûkek bi bejn û bala. Azadî, bi dergehê sor buhişta siwar e. Bergeha bêwar e, çareya bêmar e, erê di dil de şiyar e, komirek perenga ar e, dikele bi badana zevlekan, navemire gel xilmaşa nêçîrvan e. Hev disincirînin pizot, tîn didin, revîn didin, li kotek bi gef in, xwîn e, vejîn e, kulîlkan ji bin latan hiltîn e, dilêlîn e, bi qoş û beza şêresen deman dihêre, dikudîn e. Azadî. Azadî ber oxirê piştê didê felekê, ji taristaniyê orî, ji taristaniyê ronî diafirîne. Azadî, azadî. Xweş. Ji milî çîroka firmetê zimanê kurdî li gund çûkanî Çîrokek nehî balkêş te pendên kurdî dan hev te dinivîsand. Her wiha te gotinê stranên kurdî te dinivîsandin. Wilo hevkî me ser biaxivî. Belê. Bi rastî destpêka nivîsandin min ji xwe ke me xwe fêrî zimanê kurdî dikir ji ber ku ez bi xwe jî mamosteyê xwe bûm û ez bi xwe şagirt jî bûm. Wilo ev her du li gel hev diciviyan. Belê dema belkî berî heştêyî Kahreba li gundê me tune bû, em ber limpa em dijiyan. Sogiya. Û a gundê Sogiya. Bi rastî jî gundekî wilo balkêş e li ser dikeve başûrê Tirbespî de dor 15 16 kîlometr û bê Siruşta wî çawa ye? Siruşta wê ne pir balkêş e di buharî de. Lê tiştekî wî bi rastî jî berz heye girê lêlan girekî kevnare gelekî dîroka divekirî zêdeyî 3500 salî li dorayê kelehek mezin e ew bi xwe gund bi xwe gelekî jî belkî keleh bû berê li deşta wênakê Sogiya ye. Di ji wir re du du çem tên, çemê Qetraniyê û çemê ez bawer dikim Soplaxê. Her du çem jî di zistanê de digihan hev û li tenişta gundê me jî bestek hebû. Bi rastî em dikarin bêjin buhiştekî buharî bû. Dema buharî de destpêka buharî de ta dawiya dikarin bêjin dawiya havînê de jî av tê dê dimiye. Bir pir balkêş bû qiram tê de hebû. Teyrik û tilûr û balindê reng reng pir dihatin gundê me. Em ê vegerin mijara xwe. Kahrebe tune bû. Vica li timî şevbuhêrkê me ciya me gelek çîrokê kevn ji me re digotin û pend. Bi rastî jî min ezber kiribûn hingî ji me re digotin. Wexta min dixwest ez binivîsênim ez ê çi binivîsênim? Bi rastî di wî temenê ha de bêhtir pend û weke dibêjî ê kevin û ew çîrok min dinivîsandin. Ji bilî mînakê jî ji ber ku bêhtir rihê netewî di me de bû em guhdanê Şivan Perwer bûn. Li wê demê de îzgeha şoreşa Başûrê Kurdistanê jî hebû. Ji ber ku me bêhtir guhdanê Şivan Perwer jî timî stranî jî min dinivîsandin. Evna jî hebû. Li gor wênakê jî li gor wan strana ji xwe ew stran ê bêhtirîn helbestvanê navdar Cigerxwîn bû. Dema ku helbest jî vê tawî em nivîsan zanîbû ku ser wê rêbazê ez nivîsênim. Ta ku vê tarî em fêrî terezuwa helbestê bû. Belê. Belê pirsa ew bû. Belê. Yekem helbest te nivîsand not û Not û çara de bû li ser çiyayê Kiswê li Şamê bû belê. Navê Dilber. Leşker bûm. Ew Dilber kî bû? Bi Xwedê Dilber ez bêtir ez karim bêjim te bêhtir ji ji stran û helbesta Melayê Cezîrî hat. Belkî wilo ana Dilber bûye şîweyekî helbestî yan bi dikarî bêjî bûye şanek ji ji mirovê dixwaze ku bi dildarî evîndarî binivîsê bêhtir berê xwe dê Dilberê. Ew bêhtir sembolîk bû, girêdayî bû bi bi helbestvanekî ve û bêhtir bela xwe dikişand hinga strana Şivan Perwer hebû ay Dilberê. Ji xwe ya Ehmedê ya Melayê Cizîrî dibêjim ne. Melayê Cizîrî ser gotiye û Ehmedê Xanî jî ser gotiye dibêjim. Û te jî ser gotiye. Û te jî ser gotiye. Ser gotiye û geleka ji min jî. Ya te tê bîra te te çi nivîsand wê çaxê? Ya Dilberê. Xwedê gelekî nayê bîra min belkî ew bi xwe di vir de ez bi xwe dikim ezber kiriye. Doğru. Îca tê. Em derfetê din te. Ji ber yekem helbesta nivîsandî. Belê. Dixwazin ê guhdar bikin. Yekem Karin ser yekem helbest heqîqeta rast nirxiste. Te cihê hafız kir ji ber kirbe. Belê bi rastî jî Min zû de gelekî zû de nivîsandiya emrek derbas bû. Dilber Gul ji şaxê gulan dipişkivin Sitêr ji canê dila diçirisin Dilber jiyan e, dilber evîn e Xeml û bîna gulê ye. Bejin bala zilê ye. Gotin li ser ma helbestan lê dikin. Kevok li ser ma awaza çê dikin. Dilber seyran e, dilber mizgîn e. Lêv hingiva şanê ye. Rû mêrga rojê ye. Gulnarek li dar geş e. Kulîlke avdar pê xweş e. Xecxecok ji dêm derdibin. Cejn e, dîlan e, govend e, cejna sorgula ye, cejna zaroka ye. Ji werzan şimamok zer dibin, ji pêçekan sorgul vedibin. Dilber awazek e. Dilber stranek e. Kemançan xwe liv dan hev, bi awazan dan ber hev. Govend û dîlan saz bûn, dest bi henne şaman. Rûken aza, dilber û tîrêj bi hev re man, ji hev re man. Spas. Şu ev yekem helbest te not û Not û çara de. Çara şerê te nivîsandî. Belê birêz Îmad Xelef ji me re nivîsandî silav û rêz bo we û mêvanê we mamoste Gulal Kasanî Cîhan Xelîl destxweş bavê Ehmed bangek ji bo yekîtiya Kurdan û dibêje em dixwazin ew pênûsa we Tenê banga yekîtiyê tenê bike spas ji bo van hestiyan bavê Ehmed. Helbestvan Can Brahîm dibêje rêz û silav Ji bo we hêjan û helbestvan şaha peyvan Yes'ed mesakum bil xêr wel mehebbe û Mesûd Abê dibêje êvar baş spas ji bo we hemûyan. Guhdarên hêja kesê bixwaze tevlî me bibe dikare li ser nimra WhatsApp 0938 280 814 her wiha rûpela Facebook Bûyer Press slash Arabî û nimra erdê 42901. Birêz Gulal yekem kes nav te da û ew hêz da te ji bo tu pêş bikeve di 1003 de li bajarê Hisiça. Helbestvan kî bû? Helbestvan Ferîd Cizîrî. Ferîd Ferîd Cizîrî. Bi rastî jî Ferîd Cizîrî ewna jî ez karim bêjim te kevirekî giran e. Di helbesta kurdî de helbestvanekî navdar e bi rastî bêhtirîn ew ez çi bêjim girêdayî ye bi reseniya. Helbesta kurdî ne tenê wilo jî girêdayî ye bi reseniya kelepora kurdî. Dikarê bêjî ferhenga ferhengek ji ferhengên kurdan e. Ewna bû sedema ku ez bêhtir fêrî helbestên Melayê Cezîrî bin. Ji ber ku Melayê Cezîrî bi tîmên erebî bû, bi rastî min tê de nezanîbû. Ji ber wilo jî gote min ku ez dixwazim ku tu werê ez wî ez hembêz kirim bi xurtayî gelekî nav ji min da. Gote min ku divê tu timî werê ba min, xeyalê te pir xurt e û wêneyê te pir xurt in ez ez bi hêvî me ku di aliyê ziman de jî tu xwe xurt bikê da ku li gel hev Helbesta te xweşê derkevê. Ji ber wiha jî her hefteyê carekê du cara ez diçûm balê wîna helbesta Melayê Cezîrî ji min re dixwend û şirove dikir. Ta ku ez gihama asta min dixwend û min şirove kir. Û ji xwe piştî vegeriya min Qamişlo bi rastî jî ew çûn hatin. Têkilî nema. Nema bi xwedê. Ez cana telefona pêr diştexlim lê mixabin ji ber ku kewdanên jiyanê ew agirên jiyanê hinekî wilo Nîrê xwe li ser stûyê me daniya. Em derfetê gelekî nabînin. Gelek silavê me ji birêz helbestvan Ferîd Cizîrî jî re hene. Saeta te wî her du xweş. Belê. Em ji vir de ji vir rêz û silavê xwe ji her rê dikim û ez bi hêvî me ji Xweda ku temenê wî dirêj bike û bêhtir di berhemên xwe çap bike ji ber ku berhemê pir hindik in li gor temenê wî li gor zîrekbûna wî hosta wî di helbestê de. Çapkirî tune ne. Berhemkî tenê heye. Belê tu wek helbestvan tu bêtir bi ser helbesta klasîk ve diçî yan a serbest û azad bê kêşe û bê. Di rastî helbesta nûjin bêhtir min dikişîne bi alê xwe de. Ya klasîk hewl nedayî tu binivîsîne. Belê piştî Ferîd Cezîrî bi rastî helbesta resen ew helbesta bi terezûyî Ew a jê dibêjin bara û rêzbend û kêşesaz ew bêhtirîn bû bingeh. Ez giham wê baweriyê divêt ku mirovên helbestvan divêt ku dagirtî bê ji helbesta resen a bi terzûkirî. Dema ku mirov ne girêdayî wê koka xwe be û reseniya xwe, tu nikarê Ji wê gêrê derkeve û tu bi bi firokîn weke dibêjê bifire, bi hostayî bifire di helwarê helbestê de. Belê. Telefonek me re ye. Elo. Merheba. Serçava. Êvar baş. Êvar baş. Gelkî bi xêr kî me re ye? Çawa ne? Serçava. Mesûd Abêj Hesiç. Serçava birêz Mesûd Abêj bajarê Hesiça. Gelkî bi xêr serçava. Çawa baş in? Sağ ol. Mamoste Gulal çawa yî? Serçava bi xêr û selamet. Serçavê min birayê Mesûd. Selamat. Ev di ser du sala re me te nedîtî. Tu ji Hesekê çû ji wê çayê di me te nedîtî. Em nas dikin. Mamoste te helbest ser xwendin û û zanînê te tiştek derbarê vî tiştî dinivîsandî? Aha. Gi hebe xwişka te te ji me re gotiwe û gi tune bi jî çi helbestek herî xweş cem te be dikar bibêje. Niha va em lê guhdarî bikin. Belê, belê spas birêz Mesûd ji bajarê Hisiça. Pirsa wî te te helbest ser li warê zanînê û fêrkirina ziman û tiştên wilo zanyarî. Wek helbestê dibêjim. Nivîsandî, hemû jê fehm kir. Belê berî her tiştî rêz û silavê min ji Mesûd re bi rastî jî. Ez nas dikim. Ciranê me bû. Belê. Xortekî gelekî jî bi rastî jî baş e. Ez gelek spasiyê dikim, gelek xizmet ji tarê re dikir. Û hîn jî lovî. Û hîn jî wile ez bihor im. Însanê reseniyayê çilo bê wê wilo bimînê. Bi rastî cîrankî gelekî ezîz e li ber me. Ez li vir silavê min jê re ne. Bi rastî jî birayê Mesûd belkî berî te biaxivê min got min got ew agirê jiyanê nîrê xwe danê ser hestûyê me ji ber wilo me hatina wî hesekî pir kêm e ne got di warê kar de bê. Bi rastî jî hinek bi gotarê min di aliyê Aliyê helbestê de hene cudayiya helbesta resen û helbesta nûjen û kêşeyê helbesta nûjen. Yanî bi rastî jî gelek kêşe li pêşiya helbesta nûjen hene. Min jî li gor bariya xwe min wek gotaran tê nivîsandiye û kovara welatê ji min re weşand bi rastî. Lê wek pirtûke bi taybet ji bo zanebûn yanî ji bo fêrkirina ziman na bi rastî min tiştekî wilo nedaniye. Lê ez bêhtir xwe dibînim helbestvan berî her tiştî. Berî ku ez parêzer, berî ragihandinê, berî ez dibînim xwe helbestvan. Ez dikarim helbestê bêhtir binivîsênim. Lê gotar jî bi xurtî min nivîsandine. Gotarê di bûyer welat, Kurdistan ez li gor taqeta xwe, li gor firîna xwe û li gor dirêjiya baskê xwe ez gotarê jî nivîsênim. Belê. Helbestê te hatin strandin mamoste? Belê ji xwe sedema ku hişt ku ez û helbestvanê me yê mezin pîrê helbesta Kurdî. Belê ez dibînim wek pîrê helbesta ji ber pîr tê naskirin wek mamoste. Leqebek. Pîrê helbesta Kurdî Ferîd Cizîrî bi rastî wîna guhest ez Ednan mirovekî hunermend e, sazvan e, tembûrvan e, tembûrayî pir xweş bû. Bala min kişand dema ku ez pê re axivîm got got helbesta dinivîsîne min got me bi hevdû re em axivîn got ala zilîkê weke te digerim el me çend helbestdanê de ji min re kirin awaz. Û helbesta Melayê Cizîrî jî tê birim Dilberî îro seher re avê te cergê min dûdox yek li sîna yek li dil de lew ji min tên ax û ox dema ku me jê re got Dilberê Dilberê îro seher Dilberê îro seher avê te cergê min dûdox Yek li sîna, yek li dil de. Lew ji min tên ax û ox. Ax û oxê min ji dil tên. Lê ji ber tîra qizil tên. Xûn co co rewan tê. Wek eqîq û arxewan tê. Ji bo ji ber şepala şengûşox. Belê ev ya Melayê Cizîrî ye. Min diyarî kir bi rastî jî pir kêfê jî hat rabû. Kir awaz. Dema ez hatim bûyer Îbo can bi xwe jî sazeke nû dayê de. Dema ku me bi hev re xeleka helbest û stran digot. Ji xwe diriya wî Ednan re ez bincan Ferîd Cizîrî min nas kir. Belê birêz Gulal wek helbestvan tê dinare ku gelek beşê wêjeyî tên wergirandin çi roman bin, çîrok bin, çi gotar bin. Helbest bi xwe. Dikeve warê wergerê de meriv dikare wergerîne yan jî heger wer wergerandin çawa lê dinere? Bi xwedî mamoste Qadir yanî bi rastî em nerînek min di vî barî de vê mesele vê çikê de heye di vê warî de. Em weke te gotî helbest wergerandina helbestê ez bêjim nayê wergerandin. Ji ber wergiran ji ber helbest bi hestekî hatiye nivîsandin. Dema ew ew werger di di wê helbestê diguherênî zimanekî dîtir. Ez dibêjim berkî ber ku kalibê navaroka helbestê bigihînê destê xwîner berçavî nadeynê lê helbest bi xwe nikare. Ew helbest ew qalbê ku pê hatî nivîsandin nikare. Ji ber wilo jî dema ku helbesteke wergirandî dixwînê dihesî ew ew cêşa ew li zoqayê ew naverokayê ne wilo kêmbûn tê de heye, zuhabûn tê de heye. Belkî naverokayê bigihê lê helbest bi xwe nayê wergirandin, girêdayî bi hest ve. Yan jî ew bi xwe helbestvan bi xwe belkî karibe helbesta xwe biwerînî, wergirînî. Belê. Yan jî divê yê wergêr serkeftî be di zimanê kurdî de yê erebî de. Bêguman. Nîv helbestvan be ew jî ku karibe van wêneyên hanê, van hestê hanê. Divê yekê ji carinan guman dikim yê yê wergêr wateyeke nûtir di wê helbesta hanê rû ruhkî nehtir dide carna jî carna jî Tamam. baştir dike. Eyn wilo ye. Eyn wilo ye. Ji xwe helbest dest ji xwe ê wergêr Divêt ku berî her tiştî helbestvan bê. Ma guna helbestvan wê ji xwe bi carkê re wê. Ji ber behsa wergerê dikin û zimanê erebî û zimanê kurdî û zimanên cuda te hewl neda tu bi erebî binivîsîn ti caran. Bilî gotaran. Helbest. Na na ebeden belkî çend helbest nabin belkî belkî negihî pênc helbest. Erebî. Û gelek hevalên min û dostên min hene bi rastî jî min gelekî dibê bi erebî jî min nivîsî te jî hadê bes naxwazim nêzîkî erebî bim. Tenê bi kurdî. Tenê kurdî belê. Te çîrok nenivîsand kurdî? Çîrok hene lê bêtir civakî ne. Bêtir danahavin hinek ji wan kî ez kar bêjme te ez çi bêjme te me ji wek qezenc ji kelepora kurdî kiriye. Wek çîrokek hebe ez ê wek mînak ji te bêjim. Borî çûm cem bavê xwe, bavê min emrîna teqrîban 90 salî ye. Çîroka çîroka Mela Tûtû ji min got. Mela? Mela Tûtû. Tûtû. Wî çîrok bi hestê xwe û bi wê wek dibêjî hevoka xwe ji min got lê min hat mirehek wê jê xistiye nav de bi rastî. Min nivîsand. Lê wek çîrok çîrokvan na. Belê. Belê telefonek me re ye. Elo êvar baş. Êvara we bi xêr. Gilkî bi xêr. Min çawa ne? Hele birêz Mustafa. Mamoste Qadir Ser çawa çava gilkî bi xêr. Silav û rêz bo te mihman. Sehle ser çava. Zanî îro hingî baran hatiye xeta me telefonê dixebisê nizam zorê ez peyam çêkir. Nolo. Min dixwest ez beşdar bibim ji bo pirsekê min hebû ji bo mêvanê we. Ferman. Serî de ji xwe ji bo rapora we jî gelekî xweş bû. Dengê ew kes kî bû? Ew keşka wî çûk xemlîn. Li me re amadeyî li kontrolê rûniştî li me guhdarî dike anka. Silav û rêzên ji bo ênakê. Spas. Pirsa min ew e yanî ew êşek heye niha îro di nav wêjevanê me de nizanim ez dibînim bela dibe gelekî êşa xwevekişandina ji yekîtiya ji navendan ji nizanim Saziyên fermî. rewşenbîriyan evî nivîskaran yanî mamoste Gulal jî ez bêjim xwevekişandiye ji di yekîtiyan. Yanî min dixwest bêhtir jî ev sedem zelal bibin, sedemên xwevekişandinê ji bo çi xwe ji van yekîtiyan xwe vekdişîn. Yanî em dixwazin bêhtir zelal bibê bê çi çê dibê heya ku xwe yanî xwe ji nava nê vedikişînin. Belê. Dawiya jî silav û rêz ji we re û serkeftin. Spas, spas birêz Mustafa, spas. Telefona te. Ji xwe pirsek mal hebû birêz Mustafa. Em ê bên pirsa Mustafa. Çima Gulal Kasanî li yekîtiya vekişiya, ne cihekî jî di dua. Bi rastî jî Te keser kişand bi Xwedê keser bi keser ve ji xwe bi keser û bi xemgîniyê jî Bi rastî ê mezek jê berî yekîtî çê bin ji xwe min bi deh salan jî min dinivîsand. Lê dema ku wela yekîtîk heye wê bê rêxistinek ji bo li hev komkirina çi mirovê helbestvan nivîskar cihê şanaziyê bû ji min re bi rastî. Ez dema dawî de ez derbasî yekîtiya nivîskara bûm. Lê Ew ew şanaziya hanekî ew dilxweşiya hanê bi rastî dom nekir. Ji ber sedem min em naxwazin di hundirê programê de bi rastî jî em behsa wan bikin. Belkî sedem ez dikarim bêjim. Kesayetî bin em dixwazin behs bikin ji ber mijarek giştî. Mamoste Qedir bi rastî jî Kurd ne di tenê di astengîk siyasî de ne. Baweriya min e. Kurd di astengîk rêveberî îdarî de ne. Seqafî çandî de ne berî ku siyasî bê. Bi rastî jî pirsgirêka Yekîtiya Nivîskara pirsgirêk îdarî bû. Ew ewan kesên ku xwe lev dan hav bûne rêvebir bi rastî jî ne li qendî vî barê ha bûn. Ji ber ku ez bi giştî dibêjim. Ji ber ku zû bi zû nakokî di nava de ne. Ew nakokî hen jî belkî girêdayî bûn bi tiştna siyasî ve. Lê ew dema ku em hatin Yekîtiya Nivîskarê Kurdistan Sûriya bi rastî jî ew bêhtir îdarî bû. Karekî min dît ne li gor baweriyê min e, em xwe jê vekişand. Rastî jî ez bêvî me ji hevalê xwe hê hevalê min in û dostê min in ez gelekî hez wa dikim lê di karê rêveberiyê de bi rastî jî şikestin û ez bi gerekî dibêjim ji ber rexneya ne tiştekî şerm e hevalê min lawaz bûn di rêveberiya vê yekîtiyê de. Ji ber wilo jî wek dara ku ber bi payîzî ve dişê hin bi hin pelên xwe diweşênê ta ku şax tenê dimênin ziwa ez bi hêvî me ku pêş kevin. Em bi hêvî ne. Belê Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûrî em bêjin Yekîtiya Kurdistan Nivîskarên Kurd li Sûriyê veqetiya yan cihê bû yan li halê xwe yekîtîke ava kir piştî wan. Her wiha Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûrî şextariya rastiyê Ya din cuda bû. Belê. Û her wiha di sê yekîtiyê din jî hene. Belê. Ev giş yekîtiyê nivîskaran ne. Belê. Şeş bêtir şeş yekîtiya hene li cem me li vê li Rojava. Belê. Û her yekîtî jî dibê a rast ez im û a durist ez im û a ku berjewendiyê nivîskar û rewşenbîran diparêzim ez im. Belê. Bi rastî. Kê yekîtî karî bû ev yek kiriba. Mamoste Qedir, Milê mixabin bi rastî jî em hîn dibin em dibin bandora çandeya partîk yek tekane em em xwedî bûn. Em dikarin bêjin te em perwerde bûn, em hîn bûn. Her yek ji me bi rastî jî bizrekî diktatorîtî dihinavî wî de ye. Dema ku kewdan û û axa sor li dorayê kom bê te dimeyzenê ku diktatorek derdikeve. Bi rastî ji me re hîn me em nikarin hevdu. Hembêz kin. Ez nikarim Qadir Egîd hembêz kim ji ber ku muxtelif e, bi têvil e ji nerîna min. Na gereka ne wilo bê. Gereka Qadir Egîd kesayetek bi xwe ye, nerînek wî bi xwe heye. Çawa ji di warê helbestê de û di warê nivîsandinê de dema ku ez dibînim ez nivîskar im, gereka berî her tiştî rêz û hermeta min ji te re hebe tu çi binivîsînî? Tu li ser rat û kevran tu binivîsînî, tu li ser deşt û newala tu binivîsînî, tu li ser payîzî, tu li ser payîzî binivîsî, ez li ser biharî binivîsînim. Çi me çi problem heye? Lê divê tu weke min bê. Ev hem musîbe ye, rastî be belatek mezin e. Divê rêzgirtinê ji kesayetî her kesayetek taybetmendîke wî heye di warê însaniyetî de mirovahiyê de. Her mirov jî mîna şaxeke şaxekî di buharî de li aliyê xwe li ser komek axe xwedî dibê û mezin dibê û geş dibê. Gula din li aliyê dîtir li newalê geş dibê. Tev li gel hev dibin buhar. Ma gulê sor tev bibara wê ne bibana bihar. Belê. Ta ku em dûrî mijarê xwe helbestê nekevin û wêjeyê nekevin bi rastî pirs vî derbarê de hin derbarê yekîtiyad û ev tevlîbûna çê bûye. Em ê vegerin warê helbestê dûr heger dema ma em ê berdewam bikin wan pirsê xwe. Gotinek heye dibêje wate dilê helbestvan de ye. Wate dilê helbestvan de ye. Helbestên Gulal Wateya wan dilê wî de ya dilê her kesê xwendevan de ye. Her kes bixwîne jê fehm dike. Tê digihê bizan bê çi dixwaze Gulal. Belê em ez dibîjim nerîna mûlê ye. Rêbaza helbestvan timî razek wî heye. Dixwaze ku xwîner bigihîne armancê bi şêweyekî nepenî. Li dema ew ê xwîner ku jêhatî bê wê naverokê zû nas bikî. Ji xwe ku xwîner ne jêhatî bê berkî nekî de. Bêhtir jî ev girêdayî ye bi ya sembolîk ve bêhtir ya remzî transkir ya helbesta nûjen girêdayî bi bi ku dibêjê bi bêjin remzî ew sembolî. Gelek hena armancê wa xuyana û gelek hena nexuyana. Nexuyana ji aliyê ne ê xwînerê helbestê ve. Lê xwînerê helbestê ew ê helbestê guhdar dike ez bijim wê na wê na wê tê bigihê. Tu wek helbestvan wek bernameyak te jî hê di warê wêjeyê de. Tu dibînî rexnevan û rexne cema Kurdan di wêjeya Kurdî de peyda dibe? Walla min bi rastî te jî xistime wî warê ku min pirs ji mêvanê xwe dikir. Min got mana. Bi rastî rexnevan li cem me tune ne. Rexnevan li cem me tune ne. Yan hene qels in. Yan hene jî lê hîn di wî warê ku wek em gotî di bin bandora tekane de dijîn. Lê mixabin. Careke tenê bi gotarek yekî rexnevan xwend bi rastî jî dawiya pir kêfa min jê re hat. Lê di dawiyê de Ez bawer im ku guhdarên bikin xwe nas kiriye. Ez naxwazim navî bêjim. Pesnê du hevalê xwe de. Belê. Ez en di wê yeqînî de me ku hevalî ne. Ji ber ku ger ku hevalî jêhatî bin ji bera helbestvan jî bin lê ji xêrî va ji bîlî wan yan ez navê wan tena nabêjim yan jî geleka bêjim yan ez nabêjim carekê. Bine yanî bi rastî jî mişkilek pir mezin li cem heye. Ew mîheniyet ew mîheniyet hêl cema peyda nebûwa. Û carna hinek dibêjin dibê wela akademiyat li cema tinana û jêderên zangoyan daliyê rexne de na. Rexne ne girêdayî bi zangoya ve. Rexne girêdayî bi hişmendîkê ve. Dema ku ew roşenbîr tê bigihê di aliyê weke dibêje parzûnkirina helbestê ew bi xwe dibê rexnevan. Dema ku Zanibê helbesta kurdî li ser terazûyê ava dibe, helbesta kurdî helbest di hêmanên helbestê bi çi awayî ne, helbest çilo tê gihîştiye, ev pîvanên helbestê ne. Dema ku ew rexnegêr mutela bê û xwenda xwenda bê û weke dibêje gelek jêder xwendibin ê weke dibêje beyanî ê erebî derehane karê rexna bike. Lê berxnî ne bi miheniyet bin. Bere di xizmeta wêje û toroderiya kurdî de bê. Ez dawî dibêjim wala Qadir Egîd helbestvanekî zor e. Û ji ber ku Qadir Egîd hevalî çi nabe. Ya ber Qadir Egîd kirî mêvanê xwe. Bê derbarê rexneyê de berî çend salkî pirtûka birêz Îbrahîm Mehmûd Weîzat li Kurdiyê derket û giş rexne bûn ser kesên nivîskar û li vê Rojava. Her kesî hat rexnekirin Xeyîdî. Belê. Ji Îbrahîm Mehmûd. Li vir sedem çi ye? Yan ê rexnevan nizanîm rexne kiribaya yan ê hatin rexnekirin rexnê qebûl nakin. Erê ji xwe di alîkî di alî dî de jî heye bi rastî. Ana Dibe ku ew te de jî tund rexne kiribû yan jî çin kesayetî ev jî heye li cem me Na na li cem me heye yanî ez û pir jî. Pir jî pir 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 ana belkî te bêjim bêhebezat ne xweş xweş te bixî dîn. Ev ne bi rastî mişkileyê li cem me te de ke yanî. Te nas kir. Lê dema ku ez felen bi rastî jî ez helbestvan im, gereka mamosta Qadir gote me Gulal ev helbesta te bi vî rengî me xweştir bana. Yan te di vir de qelsî na gerek ez xwe pê bijdînim heye ev jî heye. Mixabin. Belê guhdarên hêja kesê dixwaze ser me bibe dikar me re binivîsîne ser rûpela me yê Facebookê Bûyer Press slash Erebî nemra WhatsApp 0938 280 814 û nemra erdê 429 101. Birêz Şêwaz Osman ji min re nivîsandî, Her bijî mamoste Gulal. Xelîl Efrînî Meselxêr, Evîn Hesen, Êvara we bixêr, Bedirxan Xelîl, Net min em zû de çi kîlo dixwazin bo çê bibe. Amir Remo silava dişîne ji min û te re, hevalê xwe Gulal re û serkeftinê dixwaze ji me re. Spas ji bo hemû nameyên we. Em vegerin helbestekê, dem kêm dibe. Xewnek seqamî. Xewnek seqamî. Xewnek seqamî baweriyan de bû. Di arîna hêviyan de bû. Spîndarek bi agiravê re dijî. Wêrekan wêrekan bi hêrzek lawaz di navaroka xewinê de hêlînek ji awiran ava kiribûn. Sertûr diştiştin bi agiravê. Di sîwana darê diriyan li benda nêçîrekê diman. Lê lê aso awirin giran giran diyar kirin. Bi bînifişkên ya zilduwan dikulkulî birakujan dan çepka. Lotik dan, zam dan zixtê. Rastî li vor hatin, birîn pêçan. Dilsozan cankêşî bi tîna biratiyê hêsa kirin di himêza dayikê de. Agir gûr şandan, çek hildan, ronî şewat bûn bira. Zembûr manelîs, bayê kur mitêle, balgeh kevir, şevên reş tarî, awazek stirayî bi hevîr tirşekî zuha. Xewn, xewn di hestê wan de bû gurovek paldayî ji arê pîroz ke di xwe re di çav xwe radikirin. Di şevînê de bendewar. Ciwanî ku xweş mêr di jêrzemîn û xweşîmeyan de hûçik vedimalan, gulî dihûnan, pî û pîngav dijmartin, dipîvan, merdane, şeqepêl, li taristaniyê, li hovêtiyê, li koletiyê gevxwar in. Rûmet hilkêşan. Hêvî û xweza ter vebûn. Mirov gir nijî piştrast ma. Rastî bû bersiv, serrast dibin çiv. Xewna qerimî tîn pê hat, şabaş û ohyan çavrona dayik. Pakrawan nivist man şadî û geş çê xewnek xweş. Û çi helbestek xweş. Dest xweş. Gelekî xweş bû. Spas. Birêz em ê werin beşê me yî duyem. Ji xwe de min hindikek mayî. Me xwest min hinkî behsa Gulal Kasanî wek ragihêner bikin. Çima derbasî vî warê han bû vê alema hanê? Bi rastî derbasbûna warê rewşa ragihandinê ew cîhana ragihandinê Ez karim bêjim te wek derfetek bû. Ji min re hat dema ku ez bûm mêvanê Radyo Wan FM bû has mêvanê te. Piştî demekê hevalê min riştixirî got em dixwazin tu me re kar kî. Min jî got bi rastî jî ez bi xwe jî mehtêcî kar bûm. Got karekî wilo ji xwe gelekî pîroz e bi rastî. Ew hem di aliyê ragihandinê de em şixulî ne temî ku em derbasî nebûne. Bi rastî ew cîhanek pir xweş e. Têkildarîk gelekî xweş e bi. Bi ragihandinê re. Tu xwe dibînî wek ragihêner yan jî em bêjin tu dibînî rokê di roja ev kesayetiya te a ragihêner yan a parêzer wê bandora li te bike û wê têkevşîna kesayetiya ê helbestvan de yan yê helbestvan di hundirê te ji gişî xurttir e. Bi xwedî ji ber ku dem dirêj e di warê ragihandinê de bandora wê li ser helbestê heye. Ez karim bêjim te ji helbestê dixwî. Alo. Belê. Lê tu çi bikê di warê hişmendiyê de hiş de çi qîs ew ew hişê te vebe bêhtir jî di aliyê helbestê de jî wêneyê te jî xurtir dibin. Dema ku zîrek bê westa bê di helbestê de. Û tiştekî bi rastî gelekî xweş a warê ragihandinê tu girêdayî bi nûçeya ve, tu girêdayî bi wêjeyê ve, tu girêdayî bi bi derd û azerî xelkî. Ji ber tu ragihêner e. Tu dibînî ragihandin helbestvanan çê dike. Em bêjin helbestvankî qels be, helbestên ne bi qesî lawaz bin, ne cihê em bêjin xwendinê bin yan jî çapê bin. Lê ragihandin em bêjin hêlhê jêr çêkir û ew bi ser xist û lîqat û hevpeyvîn û manşêt û ew kir helbestvan. Ragihandin wilo dike? A. Ya Kurdî? A Kurdî wilo dike, belê. Lê ne bi tevayî belkî di di qurzîkna tang de ev tiştê hatê bikaranîn. Lê dema ku wilo jî dibê ez dibêjim demkî ye. Mirovê helbestvan bê wê wê berdewam bike. Û dema ku ragihandin wî hilkişênê wî pirrê bixê ew perê hanekê ne perî wî ne. Dema ku ew perî jê bikevin wî bikeve min nikare bifirê. Tew jî nikare helbestê jî binivîsê ji xwe. Erebî dibêjin dû bi tel. Wî bane li merc. Gelek festîvalê Kurdî çêdibin, şebihêrkê helbesta çêdibin, tiştin vî warî de. Ev festîvalek çêdibin yani asta cidiyeta wan çi didin kesî helbestvan? Helbestvanê tê beşdar dibe çi ser dixîne? Helbestvanê ku pila yekem distîne çi navî werdigire? Tiştekî bi ser naxe ji ber bi rastî jî ew em ê vegerin ew rostemgerê veberî yanî ew li ew komêtên 22 sal helbesta Kurdî li dar dikeve. Belê yanî Hîn wê asta han de wê asta han de ew navdariya han ew coşa han ew nav jor çênebûyî tê ew diçem pê jî nahesin. Yanî em gelek jî destpêkê de em pir bi xurtî em derbas dibûn beşdar dibûn lê bi rastî jî dilê me sar bû jî yanî. Ji ber ji ber rêveberiya wê nake, ji ber rêxistina wê gelekî masî tê de çêbûn. Ew kometeya amadekar her ewa nayê guherîn, girêdayî ye. Ev bedger çi ve ya? Bedger çi? Heman komît û heman kes in û heman rêwebaz û heman. Ji ber girêdayî ye bi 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 alîkî ve. Ew alî hanekê Ew hişmendiya han ew hişmendiya heye yanî em pêş nakevin. Dema her weke dibêjî em di cihê xwe de digerin. Ji ber jî ev bi rastî jî lê mixabin hilsilavê min ji heteka re ne tev hevalê min û dostê min lê ez bi rastî jî ew komîte hanê dî were guharîn. Divê guharîn tê de çêbê guharîn ku tê de çênebê xwî nayê guhartin bira û tu wilo jî pêş nakevê û tu navejê. Mana her divê ku xak û ax divê her av lê bibe da ku bihara sala tê xurtir bibe. Ma ku ew ax û ew xweza û ew zemîn ku av lê nebare bi xunav û bihar ê çilo geş bibê. Mane divê xwîn were guhartin. Helbet geş nabe. Belê. Pirsa belkî pirsa dawî bi saziyên rewşenbîrî li Rojavayê Kurdistanê eger hebin. Di wê asta saziya deng û kesên helbestvan, xwendevan, rewşenbîr hembêz bikin, êş û derdê wî bihewînin, bicivînin, lê miqate bin, kêmasî pirtûkeke ger çap bikin. Em bêjin wek Gulal kesanê mînak tişt re hatî kirin. Heram. Belkî demekê ji deman ez kar bijme te zêdî salekê me derbas kir me helbestek berk me nenivîsand ji ber ku ji êş û û geftûgo û danûstandin û çûn û hatin ji bo xatirê gihandina du aliyên Yekîtiya Nivîskara. Pirtûka me hej 2014 de li ber çapê ye belkî we dît jî bi rastî ne ji min hate biçe ev ser hesabê xwe çap kir û ava dîtir jî ser hesabê xwe zî çap bikim ji alî çapkirinê de û ji alî ji xwe dîtir jî mixabin. Kesê ku ne tev tiyekî tiya yan saziya bi çarenûsa wî çi ye? Ez dibînim divê mirovbûn jî bê. Mirovê helbestvan balindeyek e, divêt ku ne girêdayî bê. Divê ku dikaribe her ser zinarekî û her ser deştekî û ser kevirekî û ser latekî û jiharekî binivîsênê. Zanibê ku yara xwe di kujan pêrgê de li qasî bê û jêr helbestê bêjê. Yan netewa xwe di herê jêrzemîn û û ji kefte û zangoyan de zangan de bê çawa ew şervan şer dikin ji ware bêjê. Warên ku ser sengeran karê ji heyvê re bêjê berî ku bikeve ber ewr de ji wan te dikare bêjî. Her helbestekê mir dayik bêj dijî. Ez berê em dayî bikin. Helbestekê bêje. Ez ê ez ê ke birêzbend yeka klasîk. Gelek ne dirêj bi dem nema. Yala. Vîna kelmend. Vîna poladê ji hesin zehneya mafê gelan e. Kelmend û ber ji kerba welat cerg û dil pê kewan e. Berdim bê ser ji qencewerim lê ber û nûv xemdan e. Mij mêjûwarî kewrderim. Mij mêjûwarî kûre dûrim bedew xakî xemlan e. Aza ji zatê azerê vîn ji helista peyan e, dil pey cergan disoje, xal dêman ser rûmiçan e. Ê bê welat tazî û rû yan kincin xilmet dimane, bi sînor û tixûb dadan li min hesar û ew zindan e. Gelek peyedar in em di dîrokê de rih berdan e, kawka ji bo maf nake çare ji bo me kurdan e. Ger xûn li ser goh û latan nebit weke gol û bestan e, gulçîçek li hawîr venabit li mêrg û deştan e. Mixabin me dayî bû. Dem nema. Lê guman dikim çar pênc name hatine helbet em mafê wan cunda nakin ji ber ew jî şopîner in hezkiriyê me ne. Ebûd Dihokî dibêje êvar baş, Hesên Xelef dibêje êvara bi xêr, Bêrîvan Salih ax lê dayê nizanim çi mebesta wê jê ye. Rona Egîn jî dibêje her bijî. Spas bo nameyê we û spas bo Gişar jî birêz Gulal eger gotinek dawî hebe tu bixwazî bêje me tiştek ji bîra kiribe tiştek lê hebe te dernexist serbest e. Ez dixwazim me dixwest destpêkê jî bêjim lê belkî derfet jî nebû. Ji vir ji dezgeha bûyer silav û rêz. Silavên bo we giyanên wan kelmendên bûyerek ê ku dikarîbûn di sengerên şer de li hemberê êrîşa dagîker ya Tirk û çekdarên bi ser ve bisekine, biraweste. Silav ji bo giyanên wan berxwedêran, wan cangorî bohiştan ê ku ew in çêkiroxê abeya azadiyê. Spas ji Her bijî. Spas. Spas bo te jî. Belê guhdarên hêja, bînerên ezîz, şopînerên delal, em wisa digihêjin dawiya xeleka xwe ya îroj bernameya Wêjename. Bi me re bû li stûdyo helbestvan, nivîskar, parêzer û ragihêner jî Gulal Kesanî em spasiya wî dikin. Bi we re bû ser kontrolê Darîn Hesen û li ser weşana zindî Metîn Ramadan û li piştmayekê ez bi we re bûm Qadir Egîd. Ta xelekek nû, mêvanek nû û mijarên nû bimîn di xêr û xweşiyê de.